Ev berxwedana li Şêxmeqsûd berxwedaneke dîrokî û fedayî ye. Me agahî bi dest xistin ku di dema ev komên êrîşkar ê çete nêz dibûn dixwestin di nava taxê de bi pêş bikevin ya jî wê taxê dagir bikin, hindek endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn biryar dan ku xwe feda bikin. Wekî ku tu bibêje bi milyonên Kurdan sekinîne û ev şervanên han bedena xwe kirine bend û mertal ji bo ku ziyan negihêje hebûna Kurdan. Van şervanan biryar da ku çalakiyên fedayî di nava van çeteyan li dar bixînin û wan neçar bikin bi paş de vegerînin. Agahî ji me re hatin ku Dilbirîn, Faraşîn, Denîz, Hawar û Rojbîn bi hev re xatir ji hevalê xwe xwestin û çalakiya fedayî li dar xistin. Ew çalakî ne ji bo parastina kolanekê ya taxekê ye. Ez dîsa dibêjim, ji bo parastina bi deh milyonên Kurdan e, çimkî ev êrîş ji bo qirkirina Kurdan pêk hatiye. Ji bo careke din koçberkirina Kurdan pêk hatiye. Van biryar dan ku heta ku ew sax bin dê Kurd ji cî warê xwe nebin, dê rûmeta Kurdan neyê binpêkirin û dê bi vî awayî bersivê bidin her kesî ku planan li dijî wan digerînin. Gotin, biryara wan a dawiyê ew e, yan wê bi ser bikevin û ya jî bi saxiya wan ev komên çete van deveran dagir nakin. Dîsa dibêjim, Dilbirîn, Feraşîn, Denîz, Hawar, Rojbîn rûmet û namûs û şerefa Kurdan in û bi vî awayî nîşan dan ku kes nikare serî li Kurdan bitewîne, ev sedsal dê a vî gelî be.